Ev demeke li Rojavayê Kurdistanê xwenîşandanên piştgiriyê ji bo Herêma Kurdistanê hene. Vîvyan diyar e xwenîşandanek niha bi rê ve diçe tê dikarî ji me re behsa wê xwenîşandanê bikî. Çi dibêjin xelkê Qamişlo ji bo piştgiriya Herêma Kurdistanê? Hêvîdar îro li piraniya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan ji bo piştgiriya Başûrê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê hebûn lê li Qamişlo jî niha dest pê kir ku mirov dikare bêje mezintirîn xwepêşandan e, xwepêşandaneke mezin e bi sedan xelk welatî derketine û hîn jî xelk bi berdewamî tên xwe digihînin wan ji bo ku îcar çima derketine ez ê ji wan bipirsim li vir birêzek Bi min re ye ku ew 33 salî wî li Elmanya dimîne. Mamoste niha peyama te çi ye? Ji bo çi niha hûn derketine? Em derketine ji bo dijî wan kesê ku destdirêjiya li Kurdistanê dike û Kurdistan nakeve. Cenabê Serok Mesûd Barzanî û Demokratî Kurdistanê ti carî Kurdistan nakeve û Wek çiyayekî ye li wecihê dijmin, li wecihê her çarperçê her çar dijminê Kurdistanê dixwazin Kurdistanê bixin lê nakeve bimîne û em dijî wan kesê destdirêjiya dikin Heydî Şe'bî û Îran e û hikûmeta Iraqê, hikûmeta Tirkî hemû kes dijî Kurdan e, Kurd nakevin wê bimînin, wê bimînin. Madem cenabê Serok Mesûd Barzanî li pişta me ye. Mamoste hûn daxwaziya çi dikin ji bo Başûrê Kurdistanê bê kirin? Em daxwazî wekhevî hemû Kurd îro divê li pişa Kurdistanê bisekinin, pişa hikûmeta Kurdistanê bisekinin, hemû Kurdê li dinyayê îro dixwazin hemû li Ewropa û li dinyayê giş rabin muzahera dijî van Heydî Şabî û hikûmeta Îranê. Te bi xwe te ji min re behs kir ku ev 33 sal in tu li Elmanya dimînî? Rast ev 33 sal Elmanya dimînim û meşa ewilî me li Elmanya kir not û çara de ez yek jê berpirsyarê meşê bûm. Baş e ku tu vegere Elmanya ji bo Herêma Kurdistanê tê derkev xwepêşandanê li wir jî. Em ê hemû derkevin. Tim û tim em amade ne û tim û tim em hazir in. Em derkevin. Gelekî spas. Saeta te xweş. Li vir gelek xelk derketine, gelek welatî derketine. Bêguman ez ê herim cem hinekê din jî bê armanca wan ji vê derketinê çi ye. Mamoste dem baş hûn çima derketine peyama we çi ye? Em derketine, em îro şermezar dikin êrîşa ser Kurdistana Iraqê û ew bi istedefa ku dibê diba cihê sivîl de rastî jî hewldanek tê kirin ji bo herêmê têk biçin û ev cihê şermezariyê miletê Kurd vê qebûl nake rastî jî bingehek ji bo aramiyê ji bo seqemgeriyê di mantiqê tevî de ye û ciheke jî ji demokrasiyê ji ber wê jî Îranî hewldanekê dikin dixwazin vê bingehê tune bikin miletê Kurd hemû parça Derkete kolana şermezar dike vê tiştê ku çêbûyî û dibêje na ji istihdefa Herêma Kurdistanê, na ji istihdefa vê tecrüba demokratî di herêmê de. Gelekî spas saeta we xweş gelek welatî tevlî vê xelkikê dem baş mubaşer live qenata Rûdaw çima derketiye? Diranê min tê ez ji bo xatirê Kurdistanê ji bo serok ez derketim. Belê gelekî spas dibêje ez ji bo xatirê Kurdistanê derketin ve ji xwe li vir aleke mezin ya Kurdistanê jî hatiye nîşandan ku dirêj e û xelk li dora wê kom bûne. Ala Kurdistanê hatiye bilindkirin û wekû derbirîna nerazîbûn li ser wan hêrîşên ku li Herêma Kurdistanê têne kirin têne encamdan. Mamoste ev al çend Hûn ji bo çi derketin? Hûn çima derketin? Em derketin ji bo em stinkar dikin ev cerîma ku li ser mekteba Kabîneçîrvan çêbûye ev cerîma jê pîstir tune yî û ev kesê ev tişt kirine însan in hov in rehm û demîrê wa tune kes ji wan pîstir tune dijminê Kurd û Kurdistanê ne. Em ê bi ser kevin ew bi ser nakevin ti carî. Rêbaz rêbaza Berzaniyê daîm em serketiyê wekî çiyayê Kurdistanê ne. Ê got kevin ev faşîst in û ev diktator in. Roja wan nêzîk bû bi izna Xwedê û em ê bi ser kevin û ti carî evana bi ser nakevin. Kes ji van pîstir nexiliqî li ser rê dinyayê û înşaellah taliya wan û ewanê wan û teriyê wan jî wê bên. Gelekî spas. Ev kuraya jî aleke mezin a Kurdistanê hêja ye. Tu çima derketî? Em ji bo êrîşê ser Kurdistanê em derketine. Em şermezar dikin û em em giş pişta Berzanê û deqa ku ku bixwazin em ê jî werin çilo û hatin hê Rojava em ê jî herin Başûr. Em cahiz in. Em cahiz in em giş em ê cahiz in. Em ê herin. Tu dixwaze ji bo Herêma Kurdistanê çi bê kirin? Em dixwazin ev êrîş bisekinin ser Herêma Kurdistanê û em Kurd em bes em yanî Em selamê dixwazin. Em tiştê ji xeyrî selamê naxwazin. Gelekî spas belê. Ez ê bes kabîne. Mubaşere. Na mubaşere. Okey tamam. Kelimek me heye keçkan wê. Mamoste Îvan tu çima derketiye? Xwedê ji bo piştgirî ji bo Başûr û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ez baş bawerim derketina me ji bo Başûrê Kurdistanê piştgirîk pêwîst e û giring e û her wextî ji bo her çar perçeyê Kurdistanê bê xwestin Kurdê Rojava ti carî texsîr nekin. Lê ez dixwazim vê namê bêjim. Piştgiriya mezin ew e gavek mero zulmê û zorê ser xwe qebûl nake. Her perça Kurdistanê ji aliyê xwe de gava tu zulmê qebûl dike ser xwe tê barê Herêma Kurdistanê girantir dike. Zulmê ser xwe qebûl nekin, êşa xwe, pirsgirêkê xwe xwedî lê derkevin, çareseriyê ji pirsgirêkê xwe bibînin ji bo piçkî ser Herêma Kurdistanê û bavê mezin Mela Mistefa Berzanî û Serok Mesûd Berzanî piçkî ser wa sivik bikin. Em ê ne her tiştî êşê xwe bavên ser wa. Em ê ne piştgir bin, em ê xwîna xwe di ber xelkê Başûr di ber Kurdistanê di bidin. Gelekî spas saeta we xweş bi vî awayî ya hêvîdar ji xwe hîn jî xelk tevlî wan dibin xwepêşandaneke mirov dikare bêje mezin e û bi sedan kes derketine li naverasta bajarê Qamişlo xwepêşandan ji bo piştgiriya Herêma Kurdistanê dane destpêkirin. Gelekî spas Vîvyan Fetah tu ji Qamişlo li gel me bû ji Rojavayê Kurdistanê.